Di destpêkê em hevalê Mazlûm em dawetî ser dikê dikin ji bo axaftina xwe bike ew jî wek garantorek yê vê kar û xebatê. Kerem. Bes bes deqakê bes deqakê. Hevalên ragihandinê dibêjin ê ku zindî dide Nikarin bidin bi tu carî ji bo wiya jî ê ragihandin xwe dûr bixînin ji kerema xwe. Ji kerema xwe ê ragihandinê jî dûr kevin va saf. Ê ragihandinê dûr kevin ji bo ku bes mubaşer Hevalên ragihandinê. Xwe bidin dawî, xwe bidin dawî. Em bi hêvîne ragihandin bêdeng bin. Em bi hêvîne ragihandin bêdeng bin. Hêviya bêdengiyê ragihandin. Ez dê ez serî da birêzdarî tevayî beşdervanên ê konferansê silav dikim. Disa mîvanên me hêja îro ku hatine em tenê nehiştine li vê derkê amade ne û em xêr hatina wan xêr hatina wan dikin em dibêjin xêr hatin cem me. Dizanin dizanin eva 14 sal in em di şerekî de ne ev şer hîn jî dewam e ji bona parastina gelê me parastina vê herêmê şerekî dijwar hate kirin şerekî parastinê hate kirin di vî şerî de 13,000 keç û xortê me şehîd ketin. Nêzîkî 30,000 hevalê me birîndar bûn. Ez ji tevayî birîndara re şîfa dixwazim û bejna xwe li hember şehîdên me qehreman ditewînim û em vê konferansê diyarî şehîdê me dikin. Helbeten ev konferans ne wisa ji xwe hat demeke kurt de çêbû, ev demeke dirêj e. Hewdanên ê Yekîtiya Kurdî hene li Rojavayê Kurdistan. Berî vê jî gelek îtîfaq çêbûn, gelek hevdîtin çêbûn. Eva dewamiya wê ye. Di va pêvajoya xebatê ji bo ku yekîtî hatin kirin, gelek hêzên Kurdistanî jî alîkarê Rojava kirin. Di serî de em keda û piştgiriya a Serok Barzanî em bi bîr tînin û spasiya wî dikin. Dîsa piştgiriya ya hevseroketiya KCK jî hebû di vê xebatê de em spasiya wan jî dikin. Û em hewldanên ê kek Niçêrvan û kek Bavil jî ji bîr nakin. Bi rastî ez destpêkê dixwazim ser vê mijarê tekez bikim. Eva jî mesaja min e ji bo tevayî pêkhatên ê li Sûriyê. û ji bona hikûmeta Şamê jî ku ev konferans ne ji bona wekî ku hinek dibêjin ji bona parçebûnê ye, tam eksî wê eva ji bona yekitiya Sûriyê ye. Em careke din tekez dikin ku em bi yekitiya axa Sûriyê de ne û em dibêjin yekitiya Kurdan heman demê yekitiya Sûriyê ye. Xortbûna Kurdan jî xortbûna Sûriyê ye. Li Sûriyê gelek netew jiyan dikin, gelek kultur hene, gelek ol hene. Ji bona vê jî pêdivî Sûriya nû bi distûrekî ku ne merkezî be, ku tê de hemî pêkhatiyan bigire hundirî xwe gerek e û ji bo vê jî em bi vê re ne ku tevayî pêkhatiyên Sûriyê mafê xwe di Sûriyê de bibînin û Sûriyekî ku kanibe Sûriyekî demokratîk ne merkezî ku kanibe hemiyan bi hemêz bike em bi ihtiyacî Sûriyeke nû ê vî rengî ne. Li bakurê Rojhilatê Sûriyê eva bû danzdeh sal in em û pêkhatên Ereb yanî Kurd û Ereb, Suryan, Aşûrî, Ermenî û pêkhat û kesîmê dîtir em hev re jiyan dikin, me bi hev re şerek da meşandin, xûnê me têkil hev bû, tecrûbekî me yê rêveberî bi hev direhê, tarîxekî me yê ku Kurd be jî tarîxekî me bi hev re hat çêkirin ji bo me be yek Ji erkê me herî esasî ê destpêkê ew e ku destkeftên ku hatine çêkirin heta niha li Bakur û Rojhilatê Sûriyê em biparêzînin. Û dîsa em dizanin ev herêma demeke dirêj, herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê demeke dirêj piştguh hate kirin, hate îhmalkirin. Hedefa me ew e ku di Sûriya nuh de ev herêma bi tevayî pêkhatê xwe cihekî xwe yî layîq bigirin. Wekî gelê Kurd. Dema ku Sûrî hat, dewleta Sûrî hatiye avakirin heta roja îro her em hatine înkarkirin. Zêdegavî li ser me hatine çêkirin. Qanûnê îstîsnayî hatine kirin. Gelê Kurd her li dervayî rêveberiya Sûriyê, sîstema Sûriyê maye. Ev çend salên dawî de ji bona Yekîtiya Sûriyê, ji bona Yekîtiya Axa Sûriyê gelê Kurd gelek têkoşînê mezin da meşandin. Axa Sûriyê, Yekîtiya Axa Sûriyê jî parast û îspat kir ku ji her kesî bîtir welatperwerê Sûrî ne. Ji bona vê jî maf di Sûriya nuh de mafê gelê Kurd û bi taybet Mafê xwe yê netewî, mafê siyasî ê kulturî pêwîst e werin muhafezekirin. Di destûra nuh de werin nivîsandin. Eva yek ji ewê me esasî ye, ji telebê me ya esasî ne. Hîro li vê derkê em kom bûne, Kurd li derkê konferansa xwe dardixînin. Helbeten em wekî Kurd çi dixwazin? Bernamca me çi ye? Bernamca me siyasî çi ye? Em ê li hîro vir guftûgo bikin, derxîne ortê û bi xastekekî yek wê ji vê konferansê biryara ku heyetekî hevbeş were çêkirin, biryarê ku ev konferansa dikê ji bo gelê Kurd bi xwe re bibe Şamê û ji bo bi hikûmeta Şamê re têkeve diyalogê ji bo ku li Sûriyê di Sûriya nû de Kurd mafê xwe bigirin. Di dawî de disa ez dixwazim Tekez bikim ku banga aştî ya Civaka Demokratîk a ku Rêber Apo di va dema dema dawê de ji Îmralî derxist, eva bandora xwe li Rojava jî dike ji bo aştî ku ji bo aştî çêbe, agirbest çêbin ku em karin pirsgirêkê xwe di hundirê aştî de çareser bikin. Ji bona vê em vê bangê jî wekî gelê Rojava em jê re piştgirî piştgirî dikin û ji bo ku serkeve çi ji dest me were em ê bikin. Li ser dawê de em ji xebata konferansê re serkeftinê dixwazin. Em vê barê de ne wê ev konferans biryarên ji bona pêşeroja gelê Kurd wê bigire û wê bibe bingehekî esasî ji bona Him serkeftina gelê me li Rojavayê Kurdistan, him jî ev bibe gavek. Ji bona ku konferansa kurdî a giştî û tê de tevayî hêzê Kurdistanê ava dibin ê bingehî wê çê bike û wê ji bo vê jî bibe gavekî serkeftinê û spas ji we re.